ji bo hemû serkêşên PKK'ran demek dirêje ku şerê ser esasê azadiya Kurdistan hûn didin meşandin ew qas insanên ku hatin qetilkirin ew qas insanê hatin kuştin besê îdî rastî jî ji bo kêf û xweşiyê xwe ji bo rihetiya xwe besê îdî ku hûn wan gencan bidin kuştin ji we daxwazê min dev berdin ji vana îdî ji bo berjevendiyê xwe ji bo rihetiya xwe ji bo qaryerekî veya ji bo tiştekî ew gencên ku 15 salî ew zarokên ku hêj niha jî nizanin çawa sîleh bigire destê xwe wan çeperan da kuştinê dev berdin jê hemû rêhevalê min ên ku niha refên gerîla da li çepera da şer dikin ra daxuyaniya min e hûn hemû jî wekî min bi kurdîniyekî ser esasekî tolgirtinê ser esasekî azadiyekî ser esasê azadiya Kurd û Kurdistan ser esasiya welatparêziya Kurdistan hûn tevlê refên PKK bûn ji wera daxuyaniya min ji wera gotina min PKK newsaye PKK kuwet xapîne ser esasê azadî ser esasê wekevî ser esasê biratiyê ku şerekî ku niha dide meşandin newsaye esasê ku dide meşandin ku bi welatparêziyekî gencên ku bi welatparêz tevlê dibin dixwazin ji bo axa Kurdistanê dilopekî xwînê wî ji hebe bide wekî ên ha ku serkêşiya PKK dikin wekî ku ên ha rêveberiya PKK dikin wan dixapînin wan ji rê derdixînin ser esasê berjevendiyê xwe ser esasê karê xwe wan didin şixulandin wan didin meşandin an niha jî ku ev pir devera ku ên niha çepera da şer dikin hemû 15-16 saliyê xwenin temenê ku hêj niha jî ku esasekî fêmkirinekî danînin ev xwe jî wisa bûn ji wera daxuyaniya min rêka ku hûn ketinê jê dev berdin ji wê rêkê derkevin ji rêka azadiyê rêka wekeviyê rêka biratiyê bi terorî nabe bi esasekî bi çepera da wekî ji bo hindek kesa karkirinê ji bo hindek kesana xwe dayîna kuştinê nabe ji we daxwaza min vegerin